Tenê li zirneya Efrînî meyze kin. Tevî ku cara çaran e koçber dibe, tevî ku zirneya xwe di kampê de li pê xwe hiştiye, dîsa jî bi derfetên herî kêm çanda xwe diparêze. Li Kobanê ye. Tiştek bi xwe re neaniye, lê hezkirina Efrînê, hezkirina deng û bilûra Efrînê hîna li vê derê jiyan dike. Gelek sax bî, deng û hestê we sax bin te her hebî. Em te nas bikin? Ez Henan im ez. Henan te ev bilûr ji ku derê aniye? Çima ya tê esasî te li kur hiştiye û eva naylon te xistiye destê xwe de tenê ji bo dengê Efrînî winda nekî? Ez dengê xwe Efrînê bîr nakim. Em qişkê Efrîn in. Û em destê xwe bernodin û em hîn qiçik bûn, em çîçik bûn, pîk dest me dabû em distibîn. Erê, tu çi meselen mewal, kilom, çi bê meselen em destê xwe çondê jî bernodin, em destê xwe kirmancê xwe jî bernodin. Em ê çondê ne û em ê evalo ne. Tu çend carne koçber dibî û dengê Efrînê çiqasî tu kuda diçî û xwe re dibî? Ez kiderê bûm ev bi bernovê min de ye. Ez ku diherim ber novê min de. Em destê xwe ber nodin. Em manê kurmancê xwe vedikin. Çanda Efrînê çandekî pir xweş e. Def û zirne. Ev zirneya te ji ku derê anî? Vê zirno ez çûçik bûm, em çûçikî elimî. Hîna çûçik bûm ez elimî. Ez diçûm çondê. Min kilom lê dixist. Ez ê çondê me. Win çar carne koçber dibin lê dîsa jî we çanda xwe ji bîr nekiriye. Win li ku derê bin çanda Efrînê parastiye. Win çi hêvî dikin di roja îro de? Ez hur û mesela bibêm çonda xwe destê xwe em bernodin. Û em ê defê zirnê jî herin û em ê dest bikin Efrînê me ye. Ev eşte eşq û evîna welat. Dûrketin ji bajarê Efrînê ewqas bi êş e. Her ku derê ve diçe, çanda wî li kêleka wî ye. Xelk hêviya vê yekê dike. Ger ku em derbasî Efrînê bibin, em ê bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi bilûr, bi def û zirneya xwe, bi awazên Efrînî em ê derbasî Efrînê bibin.